یادێ وا یادێ نامەیەن تە ji min rehatin mektûbê te ji min rehatin û min yek xwendin lê ku pênûsa dilê te heba tê xweştir gotin bi herikandana û tu hewceyê cîrana nedibû ji bo nameyekê mektûbekê ku tu xwe bavê jî bextêwan û xwe kêm bikî. Xebera min jê hebû ku kîş te re dinivîsîne û bi pênûsa kê û min dizanî bû çiyê ku pejna min jê dihat dilkur û dinê û tu albûma min ji kê re vedikî. Ez û te dizanin yadê lê xwestka te karî başîretek li wan çavê xwe kiriba. Ji bo wî nameyên ku te ji min reşandiba bi rondikê te şil nebûna. Min ê ji hevalê xwe re gotiba wedît ez keça vê dayîkê me ya ku nizane bigirî. Lê zû de çavê te ji bin desthilatdariya te derketiye û tu pê nikarî. Ez çî neçarim wan nameyên ku bi rondikê te şil dibin bi lêvên xwe ziwa dikim lêvên terikî. Yadê wa yadê nameyên te ji min rehatin û min yek xwendin lê ne tenê ez min heva jî kirin şîrîkê xwe. Hingî min behsa te ji wan re kiriye wan jî ji te hez kiriye. Wan jî dixwest rojekê te bibînin destê te maç bikin. Dilê te rehet be ez her tişt ji wan re naxwînim yadê. Hevoka ku xeber û henekê te tê de hebin ez ser diqebizim lê nasekinim. Tu dest ji keça xwe neqere yadê. Emrê min bibe 3 sal jî ez şervan bim, fermandar bim, dûr bim, nêz bim. Her du çavên te de ez ew zarokim. Tu dibê qeyn û şîr vekiriye. Min ji te qebûl e yadê. Yadê wa yadê gazinê malê ji te hene dibêjin te li hêfa min venekiriye wilo maye bi pêçana destê min û te doşeka min ji kesekî re ranexistiye ji bo ku bêhna min jê neçe. Kurm jî bigire tu naşo û tu nahê lê birakek min yan xuşkek min di nav de rakebe. Çima tu neheqiyê li wan dikî? Hevalekî ku ji aliyê min bibe mêvanê te dibêjin tu serê wî ji pirsa gêj dikî û tu ji bîr dikî tu jê re bêje lo hevalo, mêvano, delalo, tu tî, tu birçî, tu westiyayî û tu rê nade ku bersivkê sed pirsê te bide. Wilo tu mêvan perwerî? Min ez ê ji te bixeydim a. Erê dibêjin te stranekî ser min çêkiriye. Min nebihîstiye lê xweş e. û tu digê ku tu wê stranê dibêjî. û ez xweş dizanim niha tu wê stranê bi zarokên taxê jî dayê hejber kirin. û ku ji destê te hatiba tê bi kevira jî da bêgotin. Lê bi qurbana wê dînbûna dayîka xwe bim. Ez bi qurbana wê dînbûna dayîka xwe bim. Di nîvê şevê de wê stranê di ber xwe dibêjî. Hela tu şiyarî te çi razana xelkê ye. Di vê dinyayê de ne tenê ezim yadê. Yadê debêje ha keçê, qirmiçiyê, belqitiyê gazine cîrana ji te hene. Dibêjin xwarina ku kêfa min jê dihat tu her êvarî wê xwarinê li cîrana bela dikî. Hingî ku tu bela dikî te ew xwarin li ber dilê wan reş kir. Ew jî qîmiş nakin ku ji destê te negirin. Abinê ku niha ji ber te nereviyane, bar nekirine. Tu her tiştî bêta min dikî yadê. Ji ber tu dizanî dilê min naçe her xwarinekê niha tu dikevî tayê. Bê di çeperan pêş te di şer de ez çi dixwim. Lê tiştekî ji te re bêjim. Lê tiştekî ji te re bêjim tu matmayî ecêbmayî nemînî. Hevalê min çi bixwin ez jî wekî wan. Sermê dixwin ez jî. Germê dixwin ez jî. Tî dibin ez jî. Birçî dimînin ez jî. Birîndar dibin ez jî. Sebrê dikişînin ez jî. Ez jî çewala ji axê tije dikim û di çêkirina mevziyan de bûme hoste. Çeka min jî para xwe ji serkeftinê girtiye. Min jî ala azadiyê çeperan pêş te çıkandiye yadê min jî. Berê min di guhê te da tiştek gotibû. Dînî pîra xwe. Berê min di guhê te da tiştek gotibû. Min gotibû heger rojek ji rojan dengê tilîliyan dayîka di taxên me de hat û cîran li ber deriyê te kom bûn wê de me zanîbe ez li ber deriyê te me. De derî veke ku ez xatirê xweş te bixwazim yadê. Lingên hevalê min dibin tabuta min de westiyan. Derî veke yadê û bila mûyek ji porê te li ser tabuta min nekeve. Ti jî bêje ji her kesî re bêje
ودیت از دای کاوه شهیده من یا کجمن ندگو تا یاده ده دری وکه یاده قربان یاده دری وکه یاده قربان یاده دری وکه یاده